Êzdiya, bahoriya Êzdiya bê parastin, careka dîtir bi fikrên xwe, bi ramanên xwe pêşiya me ronî kir. Rêber Apo bi taybetî ji bo ku çanda Êzdiya tê were parastin, her kes dizane ku beriya fermanê jî ji bo ku ev çand were parastin bang kir û di roja îro de jî careka dîtir Rêber Apo ji bo ku ev çand were parastin şiyarî dike. Di nameya herî dawiyê de jî Rêber Apo got ku bi xwerêxistinkirinê parastina çanda xwe û azadiya xwe bixine ewlehiyê de. Di roja ku banga Rêber Apo ji bo civaka Êzdî hate dayîn, her kes dizane ku hikûmeta Iraqê êrîşî şervanên Êzdiyan kir, êrîşî YBŞ'ê kir. Bi awayekî komplo kemîn danî pêşiya şervanên YBŞ'ê. Ev yek pir zelal e ku li dijî banga Rêber Apo pîlanekî qirkirinê ye. Li dijî civaka Êzdî pîlanek e. Rêber Apo bi peyama xwe ji me Êzdiyan berxwedaniyê dixwaze, tekoşînê dixwaze û xwe rêxistinkirinê dixwaze. Ji bo wê yekê jî di çarê Nîsanê de em dubare weke jinên Êzdî vê peyamê didin. Heta taliyê ji bo ku em deynê xwe li beramberî Rêber Apo bidin, em ê zêdetir bi naskirina fikrê Rêber Apo zêdetir bi xwe rêxistinkirinê, bi tekoşîna xwe mezintirkirinê bersiv bidin van êrîşan û destê Rêber Apo xurt bikin. Careka dîtir di çarê Nîsanê de em dibêjin, azadiya Rêber Apo azadiya hemû gelan e, azadiya mirovahiyê ye, azadiya jinan e. Divê her kes ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo hîn zêdetir tekoşîn bike û berxwedanî bide. Weke. Hoy zeriyê zeriyê, hoy zeriyê zeriyê, çend sal ez mam hêviyê. Navê zeriya min xox e, fîstanê li bejnê çox e. Navê zeriya min xox e, fîstanê li bejnê çox e. Hoy zeriyê zeriyê, hoy zeriyê zeriyê, hoy zeriyê zeriyê, çend sal ez mam hêviyê. Navê zeriya min xox e, fîstanê li bejnê çox e. Navê zeriya min xox e, fîstanê li bejnê çox e. Hoy zeriyê zeriyê, hoy zeriyê zeriyê, hoy zeriyê zeriyê, çend sal ez mam hêviyê. Navê zeriya min xox e, fîstanê li bejnê çox e. Navê zeriya min xox e, fîstanê li bejnê çox e. Hoy zeriyê zeriyê, hoy zeriyê zeriyê, hoy. Serî de em xêrhatina qenatê we jî dikin û nîro hadir bûn li vê derê vê ev roja li pîş çavê me rojeke giring e, rojeke mezin e, rojeke xweş e çarî Nîsanê ji xwe em dijîn Îd Mîlada a Rêber Apo. Em navê xwe jî û saxî û selametiya wî jî û vê îdê jî lî pîrozî dikin û saxî bi selametî azadiya wî jî bê zû nederin. Ji ber em bi rastî em weke miletê Êzidî em gelekê dilê me mezin bû, dilê me ferihî, dilê me xweş bû ji ber wê peyama. A dayî li ser vî miletî gotî miletê Êzidî koka a Kurdistanê ne, miletê Êzidî koka me ne, miletê Êzidî heka miletê Êzidî winda bû em winda dibin. Bi vê yekê bi rastî em weka Rêber Apo însanekî sicna de bê, li hepsa de bê û ev milet bîrî bê. Bilmana em dibîjin ev fikr û felsefa a vî însanê li ser me. Weke gotî em li bîra wî ne, em ji bîra wî neçûyne, bilmana em ne weke gotî bê qewet in, qeweta me heye matûl însanekî weke vî peyama ji miletê me re şînê, em jî dîsanekê bi navê xwe û bi navê miletê Êzidî hemû û bi navê Meclisa Xweser pîrozbayê îro li çend miletê xwe û li Rêber Apo dikin bi saxî bi silametiya wî jî min dixwazin. Belê weke hûn jî dizanin îro rojbûna Rêber Apo çarê Nîsanê em di serî de vê rojê li Rêber Apo pîrozî dikin û em li tevahî jinên cîhanê pîrozî dikin. Bi saya fikrê Rêber Apo îro jin li her derê rabûne ser xwe û rojbûna wî pîrozî dikin. Em bijin yanî ê heke fikir daye me ê heke kiriye em li ber xwe bidin tekoşîn bikin îro em karibin li her derê karibin xwe îfade bikin fikrê Rêber Apo bû. Ji ber wê yekê jî îro di Şingalê de rojbûna Rêber Apo em bijin tête pîrozîkirin. Em bijin di heman demê de çarê Nîsanê yanî meha çarê ji bo civaka Êzidî geleke pîroz e. Em bijin yanî rojbûna Rêber Apo jî dikeve piştî çar roja ji meha Nîsanê rojbûna Rêber Apo ye. Ev jî bi civaka Êzidî ve girêdaye. Em ji ber vê yekê jî gelekî kêfxweş in. Di heman demê de em rojbûna Rêber Apo pîrozî dikin û di aliyekê jî em çarê Nîsanê yanî wê mehê kêfxweşî derbas dikin. Ji ber wê yekê jî em rojbûna Rêber Apo ji bo xwe weke jinên ciwan yên Şingalê pîroz dibînin. Em bijîn Rêber Apo peyamek jî ji bo civaka Êzidî dabû. Yanî ev peyam jî ji bo me geleke muhim bû. Piştî berxwedaniya deh salan Rêber Apo peyamekê ji bo civaka Êzidî bide. Em bi peyama wî jî gelekî kêfxweş bûn. Em ji vir heta nekî Îmraliyê silavê xwe ji Rêber Apo re dişînin. Em dibêjin em çiqasî kar û xebat bidin meşandin em her deyndarê Rêber Apo ne. Ji ber ê heke kirî em azad bibin Rêber Apo bû. Em dîsa jî rojbûna Rêber Apo li tevahî jinên cîhanê li Rêber Apo li hemû gelê bindest pîrozî dikin.